Li min dayî, wax li min dayî, te çima şandim wê xerîbiyê. Ax li min dayî, wax li min dayî, te çima şandim wê xerîbiyê. Xerîbî zor e û kes nizane Evê kêşandin tenê dizane Xerîbî zor e û kes nizane Evê kêşandin tenê dizane Lan divê min da hesre dilêm da Birê bavê min heyana min da Lan divê min da hesre dilêm da Birê bavê min heyana min da Ax li min dayê wax li min dayê. Xalkê merheba ji te re. Merheba. Çawa yî baş î? Baş Xwedê ji te razî bi rehma Xwedê miye. Te çend baş î? Em jî baş in gelek spas. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we, li gundê we digerin. Ser û çavê te neyêşin. Navê te bi xêr? Navê min Cahîde. Xewxake Cahîdê. Îca te çi ji me re bêjê? Te behsa em dixwazin tu behsa xwe bikê, hinekî behsa gundê xwe bikê, jiyana we çawa ye, hûn roja xwe çawa derbas dikin? Em roja xwe çawa derbas dikin? Em heta ve îşmişê me heye, şolê me heye, em gihane, palena, qeysê me hene, heya me yanê me heye. Yanî heyne wisa zêde gele nîna. A yanî em pê dayê xwe dike. A belê wala zalimê me bê îşin bê güc. Ne îşê wan ha ne wala îşê wan çi ne. Ê gencê me hemane ne dahvet ke ne em ê ban kê zêran dahvet anke. Kar tune ye. Wala kar çi ne. Zam heye kar çi ne. Aha. Erê jiyan îca pir biha bûye. Her roj hema bêje zam tê ser her tiştê û kar tune ye. Erê wala. Îca jiyan ji bo vê rewşê hûn çi difikirîn hûn çi dibêjin? Em çi em bêtîm la dersêkê de nema. Eh, bila me gencê me kene îşte şol de newan îşte newan em jî biçe rehet. E çi kar dikirin belê zilamê we? Da xebite. Belê. Anha karê înşata sekinî ye qey? Înşata me îşê xelkê yê xelte dî mofê xwe dikete de yê me dayê xiste. Zanê dibêjin li li Wanê gelek ewk vebûye. Yê ku te dî li derve wisa çend sal e xebitîne û hatine ew kar marê tekstîlê vekirine. Yê we jî dixebitin tekstîlê yan na? Ku dîplemê wan hebe. Ka ji bo tekstîlê dîplomê dixwazin ça? Çûne unîversîteyê dîploma bisin paşê em kine ewan da. Ê ma çi eleqa? Ê welayî de nizan. A kurtî Ew ê biçe ser makîneyê bixebite yan jî ew ê tiştekî din bike. Çi çi eleqa çi eleqa tekstîlê û dîplomê bi hev heye? Dîplomê unîversîte xilas kî bine paşê em de îş tene wan. Wanê tiştek wisa heye bira? E wanê heye xwe wan bû heye hatin. Wala tiştekî ecêb e. Ey wala. Yanî li bajarê mezin tu ewkek wisa tune, pîvanek wisa tune ye. Na wala bêne hat êk eva dîge va çi ye navê na ew qurbaşî vebûbû bo kurtê min gotine ku dîplomayê hebît. Wa erê wala. Ez bêm derdê wî tiştekî min qey nexwestiye ku bigire kar wisa gotiye. Na wala mirovê me tê dabû me gote gotin ala ne ku dîplomê derê da. Belê. Tiştek ecêb wala nizanim. Ê baş e we got em diçin ewkê dirûn mirûnê hûn çi didirûn niha hûn çi giya ji bo ji bo heywana wan hûn e? Belê. Çi kîjan giya heye li vê derê? Giha ma Yanî û tiştekî ku hûn diçênin yan giyayê xwezayî hûn kom dikin? Ne ne em gihayê xwe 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 çînin. Yanî yê me ye em dîne hema wonce ne gihayê çolê ne em dirûn dîn tatî. Amadekariya zivistanê. Em heqê bîçan de heqê diyaytorê de wellahî ev ca em bin de nakevin. Erê wala. Êdî hew kes berê te dî ev kar hemû bi desta dihatin kirin ya diçûn paleyiyê desta çêdikirin anha bûye makîne îca ji bo wê jî divê hûn pere bidin. E wala him em milyaya pama de bû dûnê tinî gihaj gele nîne. Erê wala gele nîne. Ê kar û xisara we li hev derket? Na wala kar xwe me de neket. Derbasî be. Fazê me ji nexweş bî xwedê ne bi eytatê lê pirsî ne ji bê pirsî xwedê hemî zeyekê me te dî me şejê kê mira bûyî me şejê. Çima qey beytar tune ye li gund? Na wala bo me nayê. Devam bijî. Bi te re ez xwe em çi êlê jî kîtînî 200 milyona 100 milyona. Ê ma ne baytar were wê dîsa bi perê xwe lê ma çima nayê? Nayê bi ne ne ku ca gel dixwaze. Ê gel dixwaze me çi em denê de wisa. Ê derbasî bê wele. Xwedê ji te razî. Malî ava gelek spas em zêde te negirin tav heye germ e. Özgür niha tu li vê derê dixebitê. Em hatin wisa em li gund geriyan paşê me berê xwe da vê derê gote li vê derê di quntara çiyê de ciyek xweş heye. Me jî me got em jî biçin bibînin em ji vê derê bêpar nemînin ser û çav nêşin. Em dixwazin îca hinekî wisa tu behsa karê xwe bikê wek hengî li vê ev der vekir we. Çend sal e ku heye hûn çawa birêve dibin? Ewa 2005 de me 2005 de me çêkir. Heta niha wiha dewam diketin. Yanî ewilê me wan sê hewzan çêkir. Paşka êdî êdî me geliştirmiş kir. Wisa ava me cahan kêm dibe zêde dibe em vê îdare dikin yanî. Siqintî me av e yanî başka çi ne yanî muşterî me normal in yanî caran tên caran. Îsal pirsgirêka avê heye ne wisa? Zaf heye pir zêde av kêm e em piyan perîşan bûne yanî masî me. Wisa ev ya bandorek çawa dimirin masiyê we ji bêavî? Tabii bêavî dimirin. Av nebe dimirin. Av germ e jî hindik e jî. Îsal wisa mirin e? Tabii tabii mirin e. Pir derbasî be wala. Zehmetî ye yanî îsal ji ber avê gelek kes perîşan bûn. Erê wala gelek kes perîşan em zêde zêde perîşan bûn yanî wa baxçan bîle tê naketin. Milet tê bêje me re wê berdin em nikarin tiştekî jî bikin. Yanî em masî me bera wê dimirin yanî. Baş e ez dixwazim ew bikim te dî ji ber ku ez nizanim karekî çawa ye, çawa dest pê dike, çawa Pêvajoyek çawa re derbas dibin, masî heya mezin dibin, heya ku tên asta xwarinê. Hinekî behsa wê bike. Ew pir zor e. Ew bi xwedîkirina wê zaf zor e. Mesela hûn çawa xwedî dikin wan? Her kes nikare çêketin. Bêguman wisa ye. Yanî ewilê gere ava te hebe, xweş be. Ondan sonra te em masiyan têtêra yumurtayê dirake, hêka dirake masiya de. Em dikene cihê dolaba me heye. Werde deh qatiye dolaba me tevsiyê tê de hene. Em kene. Bibore hûn hêkê wan radikin dixin ew ke. Hêkê wan na masiya de dirakin dine tê de tê de heta qedera 20 roja 25 roja dimîne êca hêdî hêdî çê dibin. Çê dibin êca em kene hewzê normal de. Piştî hewzê normal de biçekî tîne ser hemdê xwe mezin dibin êca em tîne lêre. Eynî wiha sa çadirê dikêşine ser de tawelê nexediye. Tawelê nexediye tawelê xwe dikuje piştî wan dişewitîne dikuje. Êca em ha hêdî hêdî yê min denê de aliştirmişî yê min dikin xwarina wê denê ew dikin. Cihê wan jî temîz dikin wisa mezin dibin. Qedera sal nîvê du salan mezin dibin. Yani Hûn hûn ji bo xwarinê çi didine wa? Xwarina wa taybet heye ne wisa? Fabrîqayê me ye. Belê yê me wan özel fabrîqa çê dike me re dişîne em çê dike. Yurt dışı tê tabî kê me çê naketin. Ew jî zaf bihalî ye em nika bistînin jî welleh. Ê mecbûr e me hûn divê bistînin ne wisa ji bo ku mezin bibin. Torbeyê milyarekê jî mecbûr e em bistînin. Wisa ew torbeyê milyarekê hûn distînin têra çend roja dike? Rojekê, rojekê jî tê nake. Erê rojekê tê nake. 25 kîlo ye kê tiştekê nayê yanî. Erê welleh. Ê wela zehmet e naxwe. Pir zehmet. Pir biha ye yanî xwedîkirina wan pir biha ye de hêvîdar im ku karê we jî jê hebe. Wela çoşkê de em lê diketin yanî em yanî geçinip gidiyoruz. Zanê min digot qey min digot qey di nava avê de hêk dikin dûr de mezin dibin. Na avê de hêk nakin hêkê xwe dikujin avê de. Em hêkê wan zikê Hêkê hûn kop nekin dixwin hêkê xwe? Tabî tabî dixwin. Hêkê xwe dixwin yanî çê nabin. Na çemi de be na çemi de çê dibin binê kewra de saxlamiş dibin çê dibin. Ama em hêkê wan derxînin qata jî re here ew derkanîne. Em kene li wê de na dolabê de av dişte seda diçe bin de derkeve he tabî av bê av nabe. Qedera 20 roja 25 roja hani wê hewemê hêdî hêdî heta hêdî can tê de hêkê hani çê gözlemiş de çê dibe. Eca deqa hêkê de derkem dixijne hewzê normal de. Deqa piçekî mezin dibe ecem tîne lê bin çadira de heta du sala xwe dan tiyen. Piştê du sala têne vê boyotê Em piştî vê boyê tê ca difroşin. Lêrekî kîloyê jî em difroşin. Lê jî loqanta me heye. Em porsîyon çêdikin difroşin yanî. Enê wisa me muşterê me ca tên ca em normal geçima xwe dikin înşallah. Ê baş e. Niha mesele yê vê derê pir biçûk in ya. Her hewzekî wisa ewka wan mezinbûna wan cuda ye ji hevdu. Mesele ew ê mezin ku vanê biçûk bibîn dîsa dixwin. Belê dixwin. A wana wana çi wehş in. Erê wela wehş in. Ew ne etçîl in ya. Zarokê xwe dixwin. Erê wela zarokê xwe dixwin. Ê baş e niha li vê derê li vê hêlê heye, li vê jêrê heye, li vê derê heye. We got du sala de çêdibin ne wisa demeke pir dirêj e ya. Demeke pir dirêj e du sala de heya çêdibin. Ê masiyê we têra we dikin heya du sala de çêdibin? Çoş yani caran tê diye. Hûn qet ji derve ve dikirin? Belê caran tînin. Erê wele. Caran mecbûrî tînin. Têneke wa me hindik em nika geliştirmiş yan çêkin. Çê nabe. Erê wele mecbûr. Ê baş e gelek spas em dibên qewet be ji we re û serkeftin be. Teşekkür dikim. Niha hûn hatine vê derê seyranê, tesîsekî masiya li vê derê ava bûye, hûn jî li vê derê hatine seyran. Em dixwazin hinekî di derbarê vê derê de û di derbarê hatina xwe yê vir de hinekî wisa bi me re agahî parve bikin. Belê hûn ser çawa hatine. Ez ayla xwe em çarsî hatine, em şehir de hatine wê derê. Îro sona eydê ye barkem. Em hatine son zarokê me hene. Hez kir em hane wê derê Gezmaxê. Wê derê jî tesîsa masiyan e. Wê derê zaf xweş e. Hewa zaf hênik e. Em hez dikin her kes jî bêtir wê derê. Wele xweş e rast e wisa aliyek çiya ye aliyek jî wisa di jêrê de jî çem derbas dibe û di nava xwezayê de hînik e di germa havînê de ez dibêm cihekî gelek îdeal e ev der. Belê cihek zaf doxal e. Baxçe heye. Ondan sonra av têtin, av bol e. Vê derê av bol e. Yeşillik zaf e. Hûn pir diçin û tên vê derê gelo yan? Em ara ara tên yanê. Em yanê devamlî em çine îş. Firset em dibînin têne wê derê. Hûn li Wanê rûdin ne wisa? Em şehir de dirûnîn. Hûn çi karî re mijûl hinekî ji behsa xwe bikin? Ez Büyükşehir Belediyesi de şol dikim Wanê de. Îşê min çiçek, süs bitkileri ez wana ew dikim, diçînim. Mesela em biharê diçînin heta nêzîkê pavîzî em pey dişixulin yanî. Hûn di serayê de diçînin? Belê, nava serayê de ne. Belediyê de ew de sera hene, serayê mezin in. Her sera 500 metrekare ye. Belê. İşte devamlî heta çi cana em mesaj dikin. Hefta sonê jî diçin. Çaxê boş bimînin em ayla xwe tîne wê derê gezmaxê. Tîn digerin işte. Wisa. Wekî din ciyê wek vê derê li derdora Wanê hene gelo yan na? Yê ha yanî ha nêzîk Vanê ya nêzîk gelek nînin. Gulpinarê heye dûr e çekê. Ema wê derê zaf xweş e. Hewayê xweş e. Be. Erê wela hewak xweş e, xwezaya wê xweş e. Yanî ez bawer im ew ji bo we ew ke derfetekê xweş e, baş e. Düzen heye, mesela kê hez ke wê derê yemek yemek yanî restoran heye dikare wê derê pêjîne bixwe. Ça hez ke dikare bike yanî. Ê baş e gelek spas malî ava kêfxweş. Spas dikim li ser çava tune tekrar. Xakê merheba ji te. Merheba. Çawayî baş î? Xwe dişte rizê ez qurbûnim te xwe çawnî tu baş. Xwedê nekê ez jî baş im gelek spas. Wala baş im em îro hatine bûne mêvanê gundê we ser û çavê te ne. Min bên xêr Xwedê. Spas. Navê te bi xêr? Navê min Mehrîban. Çi? Mehrîban. Mehrîban. Xweka Mehrîban. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî? Hema tu çi dikê wê? Xebitin em. Çi xebatê dikê mesela? Em pazê xwe dişin, em panî xwe ro dikin, em lûkê xwe diqetînin, em îşmişî mala xwe dikin, asa. Pezê we pir heye? Belê wala heye baş e. Ê hûn diçin zozana jiyan? Wala em naçine zozana. Na Xwedê tê te govend em govend duşin. Ey Xwedê. Yani li van dera hûn lê dinin? Belê em lê duşin. Ê çawa piz zehmetiya vî karî çi ye? Mesela hûn pez didoşin, penîr çêdikin, mast çêdikin? Belê em hemîş dikin. Ey wala pencaran, panîrê, Lorkê nan patinê em hemî jî dikin. Îşê gundan e. Eyvallah. Zehmet e wala îşê. Eyvallah zehmet. Lê jinê li gunda ez her tim dibêjim pir jê hatîne. Eyvallah baş in. Wek ew qakarê dikin ew dikin hîn jî wisa û ber de karê malê jî hemû li ser wa ye zilam ji xwe serê xwe ji tiştekî nayêşê. Zilam betal in îş nîne. Mesref zor bûye êdî. Niha kar tune ye ne wisa zilamê we giş li malê ne. Belê wala îş ne mal. Li malê li malê ji bo karê malê Qet alîkariya we dikin, arî we dikin? Na xê wela hoyê me nake. Çima? Hoyê me nake, ey diçine ber heya me yo nan heywanan dike, em jî îşê me li xwe dikin. Ey wela. Dîsa jî karê we jê we hesantir e. Eh eh baş e. Carê wan bidin xebitandin xebitandin. Hey em can dane xebitandin. Qebûl nekin wisa bila rûnenin hûn nexebitin. Îş xwe hey. Zarok marokê te hene de? Belê çar kiçik in kurkek. Xwedê wan bêle ji. Heftê hem dua toykî ye. Dawa dayê kirî? Belê min dawa Tirkiye çiwa mala xwe zî xwe. Çiwa Akşakî. Çiwa Akşakî. Kekê Ehmed em hatine îro bûne mêvanê gundê we, gundê we xweş e. Êj em dixwazin hinekî behsa gundê xwe bike ji me re. Gundê we gundekî çawa ye, çend mal e, taybetmendiyê gundê we çi ne? Gundê me 80 mal heye. Belê. Gundê me xweş e, heywana xwe dantiye. Paz, dewar. Yanî aboriya wan li ser heywana û. Heywana ne, ser heywana ne. Çandinî mandinî jî heye yan? Çandin heye kêm e, zêde bîna berê nîne. Mesela berê ne wala erd heye, erd zaf e yê. Çima na xwe çandinî kêm bûye? Yê heyî naçine yanî qisaca sê xiyet çune. Wê rast xebet e, daha xweş e. Yani xiyet çune, xîret nema yanî berê mesela însanê berê Pê gar cot dikirin, zevî zirat dikirin, genim diçandin, bi destan paletî dikirin, bi destan genim diqutan yanî pê ga gêre digonê. Da bîra te tê nayê belkî. Na wele min nedîtiye lê te dî zanin. Te niha gune te, kalkê te niha dibêjine te. A mazinê mirov dibêjine mirov divê mirov bizane. Dilê ye. Îca niha hemû tişt makîna çêdibe dîsa jî mirov nakin. Heme çî. Niha niha bîme jinka xwe here jinka desta bişû naşût. Tê bije illa te çamajî makînesi bînê. Buzdolabê tê bînê. Inza tê çi bînî. Yani wele zaman gidikçe xweş e. Hani çi bêjme te. Bolixî zehf e. Belê rehetî huzûr nîne. Çima? Nîne çi zan. Mesela mirov hemû wisa dibêjin dibê berê dibê berê pir kar hebû me gelek kar dikirin pir dostiyan dibê hema dibê dîsa jî xweştir bû. Xebedem ez ê te baş e yê bîra min de tê mesela bîra min ha min de mesela 50 salî me. Ez 50 salî me zamanekî mesela yê çar bizin hebana çar bizin tenê gerîn digirt. Toraqa xwe digirt, mastê xwe digirt, paniyê xwe digirt, heywana xwe difût. Yani jiyana wî sew bî. Xweş derbas dikir. Têr bî, têr jî bî. Yani insan, insanê berê têr bî, bînayê niha nebî. Yê niha bulixê zaf e, çavbirsî ye. Têr nê. Yani tu çi qedar dey min, tu bijî ew gunda hemî yê min bit, ez bijî hindik e, têra min nake. Têra min nake. Te zanî, hobî başka. Çawa mesela têkiliyê gundiya bi hev re çawa ne? Xweş e, gel hev derbas diye, gundê me baş e, em gel hev derbas dikin. Wekî dî mesela tu rojê xwe çawa derbas dikî? Wallah rojê me hema em çawa derbas em şewaqê radibin tiştine no heywan. Anha di vê di vê dema salê de çi kar heye hûn çi karî dikin? Xwedê çi karê me nîne em hema me çend gihayê me hebin gurz gihayê me hebin me durî me yê patosê de patosê de Yê me kirî lû de, ew ji xwe bî lû de, em ê can hev rîna xwe heta zistan tine guhê me de. Heta biharê. Îş hebîye, şixul hebîye em ê çi şixul in. Nebîye em ê mala xwe de. Mesela wextê hebî hûn çi şixulî dikin? Ya înşaat mesela înşaat siwax, boye, alçî, demir ew in şixul ew e. Başka? Hûn bêhtir li vê derdorê karê înşaatê dikin yan hûn diçin dûr jî? Derve, derve. Lê nîne kî wanê nîne îş nîne wanê. Wanê îş heba îşê me çi bîne? Ez ê biçim biçime batiyê biçine. Zam dibe van salê dawiyê de wisa derfetê kar hinekî ava dibin li li bajarên Kurdistanê wan jî. Min got belkî li vê derê jî wisa êdî kes mecbûr nebin ku biçin derve. Ala mecbûr mesela ez par çûm çar pênc meha mama Mardînê. Ez Mardînê cihê şûliya xweş e. Ew der jî qe nebe dîsa ne pir dûr e. Nêzîk e, nêzîk e ama dîsa ew jî meriva ketê mirov e, ew jî meriva xweş e. Em tişta İstanbulê, tişta İzmir, tişta Balıkesir, tişta yani şixul kî hebe em şelû. Çawayî baş? Valla baş im çok şükür. Tu çawa nî tu baş? Ez jî baş im. Gelek spas bi dîtina we bi nasîna we ez baştir bûm. Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Navê min Senem. Senem. Xelka Senem, tu zanê mîro bûne mêvanê gundê we. Gundê we jî pir xweş e. Wisa bajar li bin li bin lingê mirov dimênê, di quntara çiyê de. Ciyê we xweş e wela. Îja em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe bikî ji me re. Ê wellahî em çi bêjin. Em berê çûne bêran. Me pas didot. Em siwarî diçûn. Em dihatin. Me kûnd wergirtin. Bêrê. Zozana diman? Em zozana jî diman. Me panî dihan panî xwe digirt. Me panî menî digirt. Me îş mişê. Hûn heya ku derê diçûn zozana? Em heta hawan zozanê ha çûne em û he. Çiyayê reş ne wisa zozana çiyayê reş. Wê ha reş e. Çiyayê reş e. Ê ew êdî. Mesela wexta hûn diçûn zozana wê demê hûn çiqasî çend meha li zozana diman? Em mehekê nû diman. Mehekê nû diman. Dimana zozana. Hûn anha jî diçin yan we? Naçin. Em hema mal de paz didoşin. Mal de paz derdikeve diçitin e. Ê pezê we niha pir e yan? Wallah pazê me heye hema hindik e nexweşî ketî do. Erê xwedê. Û nexweşî ketî do. Deste dimirin, deste çayan spî dibin, deste erê wallah. Ê ma ew tune ye hûn li wan napirsin baytar maytar nayê? Baytarê tîne Allah heban jî tîne, Allah hema deizan jî tîne lê diden. Hema ew meha meha zerekê ye. Erê wallah. Ê carna wisa nexweşî bi heywana dikeve ew dibin perîşan dibin wele. Ey wallah peyşan dibin zaf peyşan wallah tu ji govê do hemû nexweş. Erê wallah. Hêvîdar im ku baş bibin. Ey wallah. Hêvîdar im ku baş bibin û bifilitin êdî. Ama îşê zarê me çi ne? Zarê me hemû bê îş in. Erê wallah. Wallah sankî wek ku ew ke pirsgirêka herî zêde ya Kar heye li vî gundî her kes wisa bi gazine ji bo ji bo ku kar tune ye. Çin diçin dixebitin mehekê dixebitin du diyan te diyan ne mal. Erê wala. Yê we çi karî dikin zarokê we? Wala hema ew e îşê ew dî yê şîşan e yê betonan e yê. Înşat yani. E înşatan dan ew înşatan erê wala. Malxê min jî pîr e. Gelekî pîr. Tu jê ciwantir î. Gele wala pîr e gele. Xwedê ew jî nexweş e. Derbasî be çi çi nexweşî? Nexweş ew jî şekira wê ye, tansiyona wê ye. Erê wala. Şekir nexweşiyeke xerab e divê ku pir baldar be li xwe divê tiştê şêrîn nexwe tiştê ku şekir di wan de heye divê nexwe. Erê Xwedê. Erê Xwedê. Ê wekî dî, wekî dî tu rojê xwe çawa derbas dikê? Wala baş e, çok şükür baş e. Erê wala baş e. Debaskina dinyayê ye. Erê wala debaskina dinyayê ye. Êdî ew çi Ê gelek spas mala te ava em gelek kêfxweş bûn. Xwedê doy bû. Ser steyê me bên, ser çavê me bên, xêrê Xwedê bên. Spas Em Xwedê ji te.